روج باش كا إيرو أم تفلق هاف سبحاجة جغيز بكن تسبيكة دو گروڤارەگە جغێزکە ڕەسمکە گاڤی din tikê girovere parva bikî li ser du nîvo xêzeke bikişîne ji alî jûrî ji girovere bi dirêjbûnê û bila dirêj be gavî din tikê girovere bi peembûnê parva bikî li ser sê parçan dibe her sê parçe dirêjbûnî wana bînî hev dibin veyek ev dide sê sêyek til te çeme sêyek çîbûn gavî din sêyekî îjûrî nîvî wê derxîn û sêyekî îbnî nîvî wê jî derxîn xêzeke bikişîne ji nîvî sêyekî jûrî hetanî talî giroverê û dîsa xêzeke din bikişîne ji nîvî sêyekî binî heta talî giroverê gavî din ez ketene têkev me hindirdoye ji ber sibehî me ra ji bin re teng e û jor re bol e û kêlekê cihê guhe ji xêzkin bînî hêkeke dirîjkûnî ev yek li alî din jînî hêkeke dirîjkûnî ji xêzkin bibînin hûn ji bin re min teng kir bînê min ji we re gotî ji sibeh ji bin re teng e û jor re bol e û nihanî hûn bînî dibînin ve kêlek ê min xêz kir bînî hêkeke dirîjkûnî ew di sêyekin ji giroverê gavî din xêzeke bikişîne ji ortî giroverê girover bûye du parçe nihanî ceme derket cihê por bire binî poz dimîne cemin çeng min ropelek anî min nîşanê xebir ji bire heta poz û min daxist ve nîşanî binî ev çeng e nihanî tenek bi aramî ji xêzke çengê tu dibînî ceme sibeh derket em nihanî werin çava dikewînî bîrî heye dûrbûnî ortî her dik çava çavek e bi aramî ji xeranî istû ji xêzke biro çava poz dev ez soz didime we filmê din de ji we re şîrove bikim gav bi gav çi tûnî çav têne ji xêzkirin poz dev lêv por guhe ku kêfê we hat ji film re li cem xe nehêlin bişînin ji hevalên xwe re ji melbatên malên xwe re bila ew jî fêr bin û bibînin çi tûnî sibeh têne ji xêzkirin bimînin bi xweşiyê de spas ji we re.